پارتیا یەکێتیە کوردستانی سووریا داخوایانیەک ji bo raya giştiyê derbarê belavkirina medya û malperên ser bi PYDê ve nûçeyên dûr ji rastiyê li ser Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye belav kir. Têde ew nûçeyên dûr ji rastiyê bi tundî îdane û şermezar kir. Tekezî jî li ser berdewamiya kar û xebata xwe kir. Di daxuyaniya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye de wiha hatiye. Medya û malperên bi ser PYDê ve raport û nûçeyên dûr ji rastiyê li dijî partiya wan belav kiriye. Ew jî di çarçoveya armanckirina bi mebest û rêbazkirî ji partiya wan re û ev yek tu rastiya wê tuneye. Tu carî bi tu awayekî jî biriya van iddiaat û nûçeyên dûr ji rastiyê nikarin partiya wan ji kar û xebata wan ya berdewam ji bo bidestxistina mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê rawestîne. Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye di daxuyaniya xwe de belavkirina nûçeyên dûr ji rastiyê ji alî malperên bi ser PYDê ve li dijî partiya wan bi tundî şermezar kir. Tekezî jî li ser berdewamiya kar û xebata xwe li jêr Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bi taybetî di nava opozisyona Sûriyê bigiştî û li ser asa navdewletî kir û got tu carî ev kiryar nabin rêgir li pêşkarê wan eşkerekirina bin pêkirin û kiryarên teroristî yên ku dermafê welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê têne encamdan.